Hevkariyek alîkariyê li Qamişlo hate belavkirin ji bo kesên bi hewcet. Ev alîkarî ji hêla Komela Girtiyên Siyasî li Sileymaniyê li Herêma Kurdistanê ve bi navê Sersaxî ji bo Mam Celal Talebanî û bi rêya Partiya Pêşverû alîkarî giha destê gelek kesan ji Kurdan û ji Ereban. Dixwazin misadakê bi vê kurmancê xwe Sûrî re bike, Kurdar bike, dixwazin vê tim misadê bike, heta misal qenciya ji bîr nake û gelkî cêr memnûn e. Carê çi carî serokê xwe ji bîr nake, ser serê me û ser çavê me. Mamosta Rîfai Mihemed endamê Partiya Pêşverû li ser vê mijarê ji Orient News re axift. Ev alîkarî ji me re hatiye ji kesê di zindana de yê siyasî yê zindana dimane ji me re Silêmaniyê hatiye û bi rastî ji bo munaseba sersaxiya sersaxî ji Mam Celal re ji bo nexweşiya wî em hêvî ne bi rastî jî vegere nav miletê xwe yê Kurd û bi dewrak baş re bi ser xwe. Û hûn zanin bi hidûd jî ji xwe girtî ne. A gi hidûdê vekiriye di hikûmeta eqlîm de ew gi alîkariyê ji me dişîne. Ev alîkarî hatiye me îstîlam kirî ji partiya pêşverû re û em ê li miletê xwe tewcîh bikin û bi taybet kesê serê kaniyê ê gireviyanê ê gi li bajarê Qamişlo ê gi li Dirbêşê ê gi serê kaniyê. Kariya ji me re hatiye bi rastî jî birincê û û ardê û cilin û betanînê em ê tewcîh bikin li miletê xwe. Em derbek dê bi rastî ji ser saxiyê Ji Mam Celal dixwazin û ji kesê ji mer şandinê ê di zindana di mabûn ê jiyana xwe berdewam kiribûn di zindana de bi rastî jî em spasiya wan dikin û em bêvîne ne alîkariya dawî be û ne a ewil be bi rastî jî miletê me bi hacetê em bêvîne hîn jî alîkarî ji mer bên bigê miletê me Sûrî bi rastî jî di wedakî gelekî xerab de derbas dibin û em spasiya qenata Orient dikin ew jî bi me re hazirin niha. Bi vê meselê çopîn ba. والله يا عم لاجئين وما عندنا شيء وهدومنا بيوتنا راحت وبيتنا راح وكل شيء راح وعم عم ناخذ اغراض مشان يعني Tevî ku kesên hebûn nerazî bûn ji belavkirinê ji ber ku alîkarî negihabûn wan û wisa jî axiftin. Ji bo bigê alemê kişa digê hinika û nagê hinka. Harin jê tiştik negiyayê wan ne mazot ne meselen ev tiştê ku weziandin ev beden kiş mehrûm. Yani didin cîna û nadin cîna. Piçka nîzama hatin neyê. Xweşik bera bine zimînin ku bigê feqîra kişa alem gunehin kiş feqîrin wela nan nav alemê didin. Wê bidin ê dilê xwe û ê ê din nadin. Alîkariyên vê rengî girîng in ji bo miletên herêma Kurdî di Sûriyê, ji ber ku ew di rewşeke xirab dijîn bi tinebûna pêdiviyên sereke yên jiyanê li bajêr. Îmad Kurdo, Qamişlo, Orient News.